Wezareta Berevaniya Rûsyê ragihand ku Sûriye wê amade be ji bo vegera yek milyon penaberî. Doh roja Sêşemê Wezîrê Berevaniya Rûsyê Sergî Şoxyo di kongerekê rojnamevanî de got ku rejîma Esed wê amade be ji bo vegera yek milyon penaberî ji bo Sûriyeyê. Şoxyo got jî ku ji destpêka operasyonên leşkerî yên Rûsî di Sûriyê de bêhtir ji yek milyon derbeder û penaberên Sûrî vegeran li ser mal û milkên xwe. Şoxyo her wiha da xuyakirin ku karê dubare avakirina jêrxaneyan û riyên di navbera bajar û bajarokan de li Sûriyê berdewam e. Her wiha navendên ewlehî jî da ku penaber bi aramî karîbin vegerin. Ew daxuyanî ji aliyê Wezareta Berevaniya Rûsî ve hat piştî ku Rûsye her du doseyên siyasî û leşkerî li Sûriyê xistin di bin destê xwe de. Lê li aliyek din Yekîtiya Ewropî dibêje ku rewşa Sûriyê ne amade ye da ku penaber karîbin vegerin di dema niha de. Ajansa Reuters roja Duşembê daxuyaniyek li ser zarê Yekîtiya Ewropî belav kir û tê de hatibû ku Sûriye ta niha di rewşek şer de dijî û aramî lê tune ye ta ku penaber karîbin vegerin. Li aliyek din Serokê Hikûmeta Lubnanê Saad El Herîrî duh roja Sêşemê di daxuyaniyek rojnamevanî de tekez kir ku danûstandinên wan bi Rûsyê re derbarî vegera penaberên Sûrî ji bo welatê xwe berdewam in. Lê dibe ew yek bi daxwaza wan penaberan be û alîkariyek navdewletî were pêşkêşkirin, her wiha bê ku danûstandin bi rejîma Esed re were kirin. Ji destpêka Eylûna sala 2015 an ve Rûsye bi şêweyekî leşkerî derbasî Sûriyê bû û ew yek alîkariya herî mezin bû ji rejîma Esed re ta rejîmê karî bêhtir ya deveran careka din kontrol bike. Û ew yek bi levhatinê yan bi rêkeftinan yan jî bi hêza leşkerî.